Rojeka pîroz û giring di meheka pîroz de bo Êzidiyan, Cejna Çarşemba Sor. Piştî pandemiya koronayê û nemana sinûrbendiyên civakî, rewenda Kurdên Êzidî li bajarê Borlengê bi dilxweşî û şahî pêşwazî li cejna serê sala Nîsanî kirin. Çarşemba serê Nîsanê cejneka herê ya mezin e ya Êzidiya ya. Em vê çarşembuyê Çarşemba serê Nîsanê li hemû pêkhatinê di Kurdistanê, gelê Kurdistanê pîroz dikeyn û evê cejnê em li li Mîrê Şêxa, li Babê Şêx, li ixtiyarên Mergehê, li xilmetkarên Lalişê li hemû pîrozî dikeyn û hêvîdarîn ji Xwedê bita sala aşetiyê û aramiyê bo hemû bo hemû dinyayê û bo Kurdistanê jî. Spasiya we dikeyn û gelek memnûn bo hatina we ji vê derê û em spasiya careke din spasiya Kurdistan TV dikeyn ku tim û tim deng û rengê ê miletê Kurd de hemû pêkhatinê wî. Me gelek îdeke mezin e ji ber piçikên me divên vê vê îdê bizanin gelek û ev îde geleke mezin e jî nik me û ev îde em hîka sor dikeyn em çîne der elhemdulillah ji Xwedê hêvî û daxwazên min em hemû bi ser bikevîn. Yano dinya alem hemû ser bikevitin. Em ne bes dibêjin Êzidî, em dibêjin 72 mileta bi sitirînî û şîno me jî li gel bi sitirînî. Sereray pîrozkirina cejnê li tevaya Êzidiyan, daxwaz û hîviya wan ew e ku ev cejne bibîte cejna xêr û xweşî û bereketê bo tevaya Kurdistaniyan. Em her sal têne mezarê me heye li vêrê, li vê derê. Em têne vê derê roja çarşemê sersala Êzdiya pîroz dikin li vê li vê derê û em daxwaza xêrê û xweşiyê bo hemû dinyayê dikin û hemû miletê dinyayê serfiraziyê û serkeftinê bo re dixwazin û gelek sipasiya Kurdistan TV dikin hazir bû li vê rê. Ciyaziya wê digel li Kurdistanê li wê derê em hemû lê ku di kom bûyn. Em xizm û kes û karê tê ku di xêzan hemû lê ku di kom bûyn û me îdeyê ku di pîrozî dikir. Li vê derê em herî tinê ye li vê derê. Vê cih ji ber wê ke em hemû têne vê derê û îdayê ku di pîrozî dikeyn, cejnayê ku di pîrozî dikeyn. Hêvî û omêdên me ew in em rojekê hemû li Kurdistanê dîsa kom bîn û îd û erefat û cejn û ew ê dixwe li wê derê bikeyn. Bi helkirina agirî û rengkirina hêlkan û dabeşkirina şîrîniyan û pîrozragirtina vê cejnê, dixwazin wan urf û adetên olî ku ji bab û bapîran maye bigehîne nifşê piştî xwe ku li Swêdê ji dayik bûyne bo berdewambûn li ser ayîn û ola pîroza Êzidiyatiyê. Çeto Salih, Kurdistan TV, Swêd, Dalarna.